از باور دکم ملت می عرب پیکاتین می عرب ایکو پیشتا خواب کردان وکرن در باسی وان چتیان بون نها پوشمانن مالو ملکی وان دیسا هاتیه تالان کرن هاتیه دزین جالی وان چتیان و از باور دکم لیبورین خواستنه جنوب و بانگ لقصدی کرنه گوتنه وره ما رزگار بکن وره ما آزاد بکن زاره زاره وانه اما اگر دیگل وی کی دیگل او قصد دموکراسی رادیکال یا مزر اگر هرن هزین تندرو ای رادیکال destek بکن او دبه پروبلم آوه yani evj bu devlete Türkiye der bastare. Devlete Türkiye xavaki devleteki layık dibine. Hele o rojme van van. Radbin pişkiri dedin van hezin tundrev hezin ku fikri van u biru bavariye van teda serjikrin he kuştin he dezjikrin he taciz tecavüz he bes devan çeteyan dedin. U qasede ji şervanın melek en YPG vana ji raştikin. Çıma sırf jber ku kurdun. Yani o qasa düşmanayı çava mümküne ya. Yani meruf hanek dibe xudi vicdan ya. Düşmanı tebeji, tu nefret gibi ki vana tişti mühimin. Xwa bixin şuna çeteyen greyday devlete Türkiye. Armanca ve çiye helveşandana rejima Baasya li Suriye'ye. Hun dixwazin rejim biguherin, hun jî bikevin şuna wan, hun jî elemanên xwe mirovê xwe bicih bikin û hikûmetê dewr bikin. Rast e, rast e. Ama düşüne vade heteşet çe li gorî xwe guherînê pêk tînin bicih dibin mirovê xwe wezîfedar dikin. Ama mirovên girêdayê dewleta Tirkiye yani artêşa millî ya Sûriye ku navekî mezin li xwe kiribûn, hikûmetekî alternatîf ava kiribûn li Tirkiye. Tirkiye pir soz dawan di destê wan de tu tiştekî nema. Dîsa Afrîn maye, dîsa Azaz, Cerablus, Bab maye û zor bela min bişgirtin ew jî bi navbenkariya Amerîkayê bi peymanekî. Hûn çi dikin li van de re? Di hikûmeta Sûriye'de tu rol û misyona we tune ye. Ew heremên ku hûn lêne tu dihatekî aborî ekonomîk tune ye. Milletê wê derê li dijî we ye. û tu hêviya we a pêşketinê nemaye. Heteşe goh nade we. Dewleta Tirkiye hêdî pişta xwe bi we ve dike diçe piştgirî dide heteşê. Çeteyên dewleta Tirkiye çi karê we heye hûn dikevin xizmeta dewletê. Çi karê we heye hûn di rêya armancên dewleta Tirkiye'de dixebitin. Çiye çinne 300 euro, 500 euro, 600 euro maaş didin we. Ma çawa mümkün e insanekî di berdêla 500 dolarê de canê xwe bide. Xwe bide kuştin ji bo kuştina Kurdan. Armancên dewleta Tirkiye çi ye? Bikeve heremê Kurdan ji wan bigirin wê derê bixin bin parastina xwe û kontrola xwe. Milletê wê derê jî dûr bixin. Ji ber vê yekê motivasyona çeteyên dewleta Tirkiye şikestiye. Êdî nikarin şer bikin. Armancê wan tune ne. Dewleta Tirkiye pir lavê heteşê kir. Got were berê xwe bide Rojavayê Kurdistanê em wê derê ji YPG qesedê xalî bikin heteşê got na. Armanca min Şam e. Ez divê ji armanca xwe dûr nekevim. Çi kir? Çeteyên girêdayê xwe artêşa millî a Sûriye anî xiz dewrê. Li gorî qanûnên navnetî wî nikare artêşa xwe jî bîne. Niha. Artêşa xwe bîne jî anca dikare kincên çeteyan lê bike bîne. Dike jî carna wisa. Artêşa wan jî tu mane nadinê dagirkirina Sûriye çi me herim dagir bikim. Ji ber vê yekê rewşa Tirkiye aniha gelekî zehmet e. Mesela nafikirin beyntine, mecîtine bu ara nafikirin nabêjin em weke dewletekî Kurdan 30 milyon hemalatiyê me Kurd hene em çawa radibin vî milletê ditirsînin ku ev millet bikaribe ta ji pişt okyanusan ji Amerîkayê piştgirî bixwaze tenê ji ber êrişê me. Ya vîya ji bo xwe weke şermekî nabînin. Ji ber vê yekê vana bêheyan e, vana bêşermin, vana bêexlaqin. Bi dewleta xwe ve jî bi aqlê xwe yê dewletê ve jî. Yani nafikir rojnamevanên wan jî pir bêexlaqin. Ya nabêjin ev heremekî bê statûye, milletekî bê parastin e, tu tiştekî wan tune ye. Yani em çawa ew xwesa ditirsînin lê dixin işte em hêzin em biquwetin. Aya Türkewarî ye. Mantıqa ala Türka. Ji vê hovîtiya xwe şerm nakin, şerm tune. Yani em zanin arkadaş hûn dewletên hûn bixwazin sed balafira rakin. Hûn dikarin her metre qareyekî Kobanî hûn dikarin bombe bikin ve kir jî. Sala 2023 hefteyekî beriya êrişên li ser Gazayê. We kir.
و میلیاردی دلار ضرر در روجا کردستانی و بنسازی نهیشت. آوا و خارنه و شیلو کر قریش کر دپوی گنم و تق ناوندن الکتریکی و تق همی تشتی کدوی دشار دا نه تقاندن و تق